سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد. بجمر حمد و ثناء قلب و جان ام دبن خالق كون و مكان وی انسان دا یزان با کرم خند و هم حکمت و علم و قلم. جان قربان محمد جان حیدر محمد. Îro di vê wextê tarî de, di vî wextê ku li ser erda İslamê fitne û fesadî zêde dibin, xwîna mezlûma diherikê, hêstirê dayîka vêcebûne xwîn, mal talan dibin, insan ji erd û memleketê xwe wêran dibin. Di van tarîtiya de, di van nexweşiya hanêkê de, îro ji her wextî zêdetir mezlûm keyfxweş dibin bi wîladeta Pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam. Em nehatine ku dawetê govendê girê bidin li vê derê. Derdekî me heye, meselekekî me heye bi hev re. Em birîndar in, em nexweş in, lewra îro di nava me de biratiya me hatiye xirakirin, war û memleketê me tê talankirin. Bi benê vaqa benê ku Xudayê Teala vî milletî we bi heve kirê dabû, ew ben îro hatine qetandin. Weke tizbehekî ku tu benikê wî nake, hînga ku tu biqetînê bêçilo ji hev bela dibin. Neyarê İslamê benê me qut kirine, benê hejêkirina me qut kirine. Wan baxê ku Xuda û Pêxemberê Xuda me pê ve girê bi hev ve girê dabû, me bi hev re êxistibû bira, hejêkirinê xistibû nava me. Ew prensîp, ew qaîde, ew ehkam ji nav me hatin dûrkirin û derxistin. Em ketine çi halî? Gelo me ji vê nakê çi feyde dî? Cizîr li ber çavê me ye, îro Şirnex li ber çavê me ye, Nuseybîn li ber çavê me ye, temamê memleket li ber çavê me ye. Dûrbûna ji pêxember, ji bîrkirina pêxember, piştdana de'wa pêxember, vegerandina ji riya pêxember, ka meyzênin em ê xistin çi halî? Ma gelo em ji bîr dikin ku dînê me dînê biratiyê ye, dînê me dînê yekîtiyê ye, pêxemberê me sebebê şiyandina wî nake ji bo yekîtî û biratiya insaniyetê ye. Gelo em ji bîr dikin van heqîqetê ha? Ma hûn ji bîr dikin ku navê Rebbê alemê Es-Selam e, navekî wî nake jî Es-Selam e. Yanî selamet, levhatin, ziddê neyartiyê û kînê. Sensin ya Habiballah, aşk sensin ya Nebiyallah ve aşk sensin ya Muhammed Mustafa. Tekbir! Ya Rab, tu bi xatirê navê xwe ezam kî, tu duayê me mumina qebûl bike ya Rab. Ya Rabbel Alemîn, tu bi hurmeta yetîmên vê ummetê kî, tu me musteheqê cenneta xwe kî ya Rab.